Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Temaşevan û guhdarê Bûyer FM, Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Em bore nel gel bernameyê we çirûskên rojiyê we medat Remedaniye. Hûn li me guhdar dikin li ser ezgeha Bûyer FM, Radyo Bûyer, ser pêla 103.5. Ê bixwaze tevlî me bibe ser nimra erdê 429 101 û diriya WhatsAppê re ê bixwaze namekî bişênê pirsekê bişênê ser nimra 093 82 80 81 4. Ê li me temaşe dikin ji ji derve ji ser weşana zindî hûn karin diriya komentekê re telîqekê re hûn ê pirsa xwe rê bikin em ê bersiva we bidin inşallah. A niha beriya em derbasî mijarê bibin navberekî kurt ez ê li we vegerim. Temaşevan û guhdar bi FM Xwedê Teala rojiya we qebûl bike. Û taata we inşallah şevê dî Leyletul Qedr bû êvara 27 îro em roja 27 ne êvara 28 man yanî du roj siba û du siba elel exleb yanî çarşemb û pêşem pêşembê 29 wê ye 29 Remezanê ye heger dîtin heyv dîtin wê inşallah roja înê wê cejn bê eyd bê inşallah teala. Eger nehat dîtin êvara înê, wê înê jî sihê Remezanê bê, înşallah roja sebtê, roja ewil ji cejnê ye. Fe ala kulî hal rojek zêde, rojek kêm yanî meha me 29 roj in yan sih roj e. Înşallah Xwedê Teala ji me we tev de qebûl ke ya muhim qebûl e yanî. Em hinek ku dibê meselen sih roj aciz dibin. Tayb yanî meh exlebê meha exlebê heyva sih roj e. Fe gerek em aciz nebin bilakes gerek kêfa me were. Ev jî rojekî zêde ye Xwedê Teala fedl û keremê me ro re dike ku ev jî Xwedê Teala me ro taet û hesenatê xwe tê de zêde bike. Fe gerek me ro aciz nebe bilakes însanê misilman kêfa we tê Pêxember aleyhî selat weselam gotiye lew Alimtum ma fî Ramadan letemenneytum en tekûne es-senetu ew ed-dehru ew en yekûne ed-dehru kulluhu Ramadan. Ku we zanîba çiqas xêr û bereket ê di Remezanê de heye, wê xwestibane ku sala we qat sal tev de Remezan bane. Fe elhamdulillah Rabbil Alemîn va 27 roj me girtin. Yan 28 roj îroj ew îro 27 e. Îro 27 roj va derbas bû yanî elhamdulillah bi xweşî û bi rehetî. Îro xeleka me ya îro ser el-ye's, en-nehy an el-ye's. El-ye's bêçarî ye ew bêhêvî ye însan wextê bêhêvî dimênê dibêjinê de gihayê hedd el-ye's. Feye's ew dibê ew wek îhbat em bibêjin însan dikeve rihê wî de ew eqlê wî de. Fe însan hêviyê qut dike ino Ji îmkaniyatna ew texyîrek çêbibe, ew ewdaî werne guhertin, ew ji ê kesê dora xwe bêhêvî dibe. Fe ye'es qunût jî heye, qunût di zimanê erebî de gotina ew ye'es ji rehmê ye, ji rehma Xwedê Teala ye, gotiye ew ji ye'sê jî xerabtir e. Ye'es wek me gotî tişkî însan bêhêvî dibê di bêjinê de ye'es pêr çêbû. Fe Xwedê Teala dibêje, Welenebluwennekum hetta ne'lemel mucahidîne minkum wessabirîne we nebluwe exbarakum. Xwedê Teala dibê em ê we îbtîla bikin heta em zanibin ê mucahid ji we kî ne û ê sabir kî ne û em bi exbarê we zanibin, em zanibin her yekî Çi dikî? Ew her yekî di dinyayê de çiqasî semaxa wî heye, çiqasî yanî xwe ji Xwedê bêhêvî nake. Fe Xwedê Teala jî dibêje em hesibtum en tedxulul cennete welemma ye'tikum meselul lezîne xelew min qeblikum messethumul be'sâ'u we'd-darrâ'u we-zulzilû hetta yeqûle'r resûlu wellezîne âmenû me'eh meta nesrullah elâ inne nesrallahi qerîb. Fe Xwedê Teala dibê hûn yanî hûn dibêjin em ê bikevin cenetê de wilo bi hesanî bi bi rehetî. Cennet wilo nayê. Ela inne sil'atallahi ghaliye, ela inne sil'atallahi el cenne. Fe hûn dixwazin bikevin cennetê de wilo bi rehetî û bê îbtîla û bê meşeqet, bê zehmetî. Welemma ya'lemillahu ellezîne cahedû minkum we ya'lemes-sabirîn. Ew ê ku Xwedê nas kê ew ê sabir kî bûn. Fe însan yanî ala tûl divê mutefail bê di heyatê de. Ala tûl însan divê ye's pêr çênebê, divê xwe bêhêvî neke ewelen ji Xwedê Teala ya diduwa ji nefsa xwe. Divê sîqeta te bi nefsa te hebe, tu xwe bêhêvî nekê, tu xwe bêçare û bêemel nekê ye's bi ter çênebê. Xwedê Teala gotiye. Wan kesê ku xewr bûne di guneha de, xerq bûne di guneha de, Xwedê Teala ji wan re dibêje, Qul ya ibadiyellezîne esrefû ala enfusihim la teqnatû min rahmetillah innallaha yexfiruzzunûbe cemî'a fe innehu huwel xefûrur rehîm. Gelek însan hene guxtê guneha dikin, yanî digihin heddekî dibêjin em yanî tobe ji me re nîne. Ew Xwedê Teala gunhê me efû nake. Fe ev ulema gotiye guneh heqîqeten musîbet e. Lê gotina musîbeta ji guneh meztir ku tu xwe bêhêvî bikê ye's bi te re çêbibe ji rehma Xwedê Teala. Ew tu bêjê Xwedê Teala gunhê min ji min re efû nake. Ew tu bêjê wela gunhê min kirî ji rehma Xwedê meztir e. Ew ji mexfîreta Xwedê meztir e. Fe ev ev musîbet ji musîbeta guneha meztir e. Seyîdna Yaqûb nebiyê Xwedê Teala gote zarokê xwe goya Beniyya izhebu fetehessesu min Yûsufe we exîhî we la tey'esu min rewhillah innehu la yey'esu min rewhillah illel qewm el kafirûn. Seyîdna Yaqûb aleyhisselam ewqa yanî sala ma yanî di huzna xwe de û bi çendê sala zarokê wî kurê wî ne Nebî Yûsif dûrî ket û gotinê de got gor xwariye xwe ti carî bêhêvî nekir. Rojekî tenê yanî ye's pêr çênebû. Fe heta birayê wî jî çû. Binyamîn jî çû giha yanî ew jî winda bû got gote zarokê xwe ku herin exbarê we his bikin belkî yanî hê emel heye ye bere ye eswar çênebê feinnehu ye la yeyesu min rewhillah illel qewmul kafirun. Ji ber ku ye esbar çênabe illa ew kesê bê behwerî bin ew kesê ku behweriya wa bi Xwedê nayê. Ema însanê mu'min bê Yanî bikeve çiqa deverê teng de û lehezatê teng û zehmetiyê de her hêviya wî dimênê bi Xwedê Teala weke Seyîdna Îbrahîm çawa wextê ku avêtine agir de wextê ku ser ew ew mincenîqê bû hat melaîket hatine cemê Cibrîl hate cemê dibêjin bi 700 perê wî heye 700 Çengê wî heye Seyîdna Cibrîl aleyhîsselam dibê bi wî şiklê xwe hate gote Îbrahîm go ya Îbrahîm go ma te çi divê? Go xwe Seyîdna Îbrahîm enbiyayê Xwedê Teala hêviya we gelek bi Xwedê re heye. Fe ji ber ku hingî Emela we bi Xwedê ye, guh nadine kesî, yanî xwe ji Xwedê bêhêvî nakin. Fe gote Cibrîl, go, go bi te ti haceta min nîne, ema haceta min bi Xwedê heye. Fe gotiye de, go haceta xwe ji Xwedê bixwaze. Seyîdna Îbrahîm gotiye de, go îlmuhu bî halî exnanî an sualî. Go ma Xwedê min nabînê, yanî Xwedê min dibînê û ew ê, ew ê min xilas bike. Pêxember aleyhi selat we selam wextê ku hicret kir ji Mekkeyê çû Medînê û Ebû Bekir pê re bû, razîbûna Xwedê lê bê, dibê di şikeftê de bûn û muşrik hatin li derê şikeftê sekinîn û şikeft yanî gelekî biçûçk e yanî ne ew şikefta tu bê kûr e û dûr e yanî du mitir bi sê mitra ye tiştekî besît e yanî heta Seyîdna Ebû Bekir Digo wellahî yek ji wan li cihê lingê xwe meyzêne yanî hem me xwe wilo li cihê lingê xwe meyzêne wê me bibîne. Fe pêxember û diraerî Seyîdna Ebû Bekir. Fe pêxember aleyhî selat we selam gotiye de goye Eba Bekir ma zannuke bi îthneynî Allahu thalithuhuma. Çi zanna te bi duduwa ino Xwedê ê siya bê. Iz yequlu li sahibî la tehzen innallahe me'ana. Xwedê Teala Quranê de got. Fe gotiye de la tehzen innallahe me'ana. Daimen ber ev gotin ber şiarata di heyatê de bê. La tehzen innallahe me'ana. Xwe bêhêvî ji Xwedê neke. Daimen bere hêviya te gelekî bi Xwedê re hebe. Heta tu bikevê lehezatê talî de emelê ji Xwedê mero qut nakî. Dibêje Xwedê Teala gotiye ve îza en'amna alel însanî a'rada ve ne'a bicanibihî ve îza messehu şerru fezû ve îza messehu şerru kâne ye'ûsa. Dibê wextê ku em ni'metê li însan dikin Xwedê Teala dibêje dibêje i'rad dike. Yanî dûr gafil dibe, ji me dûr dikeve. Wextê ku we îza messehu şer wextê nexweşî bi ser de were dibêje kane ye'ûsa. Yanî rasen ye's pêr çêdibe, îhbat çêdibe. Ekber ni'met heyatê de hûn zanin çi ye? Ni'meta îmanê ye. Ji ber ku aniha Welatê misilman e, çiqasî nexweşî jî tê de heye. Lê ji ber mesela ino îman heye, yanî em gelekî dihêlê îmana me dihêlê ku sebir ji me re çêbibe, dihêlê ku semax ji me re çêbibe, dihêlê ku em ser hêviyê bimênin ku Xwedê Teala ferecê wê rê bike. Xwedê Teala em xwe ji Xwedê bêhêvî nakin. Ana li xerbê, li Ewropa, Yanî tiştekî besît tê sereyekî musîbetek wela seqitî wela çû xwe întîhar kir. Wela tîcareta xwe dixisirî çû xwe întîhar kir. Heta li Ewropa dewletna yanî murexesa ji wîzaretê siha îyadatin hene dibêjin ewana îyadatul mewt. Îyadatul mewt şixulê wana çi ye? Ew îyadatul mewt însan tê ser lingê xwe çê. Bi hurriyeta xwe tê çê ser kursî rûnê, wê ên wê derzîkê li te bidin, derziya jehrê ye, weke tu bê mewt batî. Tê tê bimrê piştî weke dibê saetekê ew nîv saetê heseb heseb talebat e. Fe ferqekî mezin heye ana halatê întîhar li Ewropa rûxmî ino çiqasî refahiyet û xweşî jî li cem wan heye û mutetelebatê heyatê jî li cem wana peyde dibin, Ma'a zalik jî ku tu werê îhsaîkê ulema îhsaîya ku çêkirina nîsebê nisibê întîharê li xerbê û neqebîna welatê Ewropîya û ne misilman e û welatê misilman e ferq gelek heye. Ji ber çi? Ji ber ku îman yanî men'a însan dike ku rabê xwe yanî bêemel bike ew ye's pêr çêbibe ew rabê xwe întîhar bike xwe bikuje. Xwedê Teala dîsa dibêje wela yes'emul insanu min du'a'il xeyr we îza messehu şerru fe ye'ûsun qenût. Dibê însan daîmen dixwazê, dixwazê, dixwazê daîmen tiştê xêrayî tê de hebê, feydayî tê de hebê, menfeetayî tê de hebê, mesleha wî tişkî maddî bê yanî dixwazê. A wextê ku vêce nexweşî bi ser de hat, we îza messehu şerru feyeûsun qenût. Ye's û qunût pêr çêdibê. Fe însan ê mu'min ne wilo ye. Qale we men yeqnûtu min rehmetî rabbihî ille'd-dallûn. Kî ji rehma Xwedê Teala qunût pêr çêdibê? Me got qunût ji ye's meztir e, ji ye'sê xirabtir e. Fe ew ne qunût war çênabê ji rehma Xwedê Teala mezê li vir gotine yê qunût min rehmetî Rabbihî. Qunût ji ye's jî meztir e. Illa dallûn illa ew kesê ku şaş dibin, kesê ser dalaletê. Xwedê Teala gotiye Innehu la yey'esu min rewhillah illel qewmul kafirûn. Ye's bar çênabêk illa kî? Illa ew qewmê kafir. Fe însanê misilman behwermend bê ti carî ye's pê re çênabê. Pêxember dibêje eleyhî selatû weselam di hedîsekî pîroz de dibê El mu'minul qewî xeyrun we ehebbu ilallah minel mu'minid daîf. Ve fî kullin xeyr. Ihris ala ma yenfe'uke weste'in billahi ve la te'cez ve la tequl lew ennî fe'eltu keza lekâne keza velakin fe inne lew teftehu amele'ş-şeytan velakin qul. Qedderallah we ma şa'e fe'al. Pêxember di vê hedîsî de dibêje aleyhi selat we selam dibê el mu'minul qewî xeyrun we ehabbu ilallah min el mu'minid daîf. Fe ew însanê mu'min ê qewîn bê, ê têr bê, ê qewîn bê çêtir e ji ê zeîf. Ê têr bê çêtir e ji ê herê xwe mihtacî xelkê bikê. El yedul ulya xeyrun min el yedis sufla wel mu'minul qewî xeyrun we ehabbu ilallah min el mu'minid daîf. Yanî însanê mu'min daîmen wilo cahiz e û hazir e û weke dibê di mareke heyatê de zû bi zû istislam nabê û manewiyatî daîmen bilind in, sîqeta wî bi Xwedê gelek e. Fe ji ber wilo Yanî el-mu'minul qewî xeyrun we ehebbu ilallah minel mu'minid daîf. Însanê mu'min yanî daîmen tê bibînê wilo neşat, heyewiyet, daîmen bi kêf e, devil ken e, mubtesim e, yanî heta di lehezatê teng de bê jî, di zehmetiya de bê, di musîbet jî werine serî wî ne, dimênê ser xwe. Çima nê? Ji ber ku ew zanê Qul len yusîbena îlla ma keteballahu lena. Em zanin tiştê ku tê serê me xwe ji cem Xwedê ye. Fe mezal cem Xwedê ye wek kurmanc dibê tiştê ji ba Xwedê bê xweş e. Fe însanê mu'min yanî el mu'minul qewî xeyrun we ehebbu îlallah minel mu'minid daîf. Yanî dibê dibê carekê Seyidna Umer yek dîtiye wilo pepûk e wilo cilik ne pirtî lê ne xwe wilo rûniştiye xwe wilo miskîn kiriye gotiye de got tu çi dikê li vê dê got ez îbadetê dikim. Seyidna Umer durra wî hebû durra heqiyê digotin durretil heq darê heqiyê pê re bû darek lê da got rab te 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 dînê me li me mirand Însanê mu'min ne wilo ye, El-mu'minul qewî xeyrun we ehabbu ilallah minel mu'minid daîf. Û Pêxember dibêje aleyhî selat we selam, Îhris ala ma yenfe'uke. Tiştê feyda te axireta te û dunya te tê de hebe, herîs be serê. Û tiştê min husnî îslamil mer terkuhu ma la yanî. Tiştê ji te ne ne menfeet nebe, tê de jî neşexile. Men kane yu'minu billahi wel yewmil axir felyekul xeyran ew liyesmut. Yanî mezal gotin ji te nehatiye xwestin yanî neşexile. Adî weste'in billahi we la te'cez. Daîmen em di mêjê de em bêjin iyyake na'budu we iyyake neste'in. Em ji Xwedê em her her li mêj her rik'et em dibêjine Xwedê ya Reb em ji te re dua em ji te re îbadetê dikin û em arîkariyê ji te dixwazin. Fe dibêje Iste'in billah we la te'cez. Daîmen bere hêviya te bi Xwedê re bê. We la tequl nebêje ku min wilo kiribana wê wilo bûbana, ku min wilo kiribana wilo çênedibû, ku min wilo kiribana wê filan tişt bûba ji nesîbê min. Ev însanê wilo Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam, Fe inne lew teftehu amel şeytan. Yanî lew derîkî şeytan şeytan re divekê. Lew û lew û lew ne lazim e. Xelas i'lem enne ma asabeke lem yekun liyuxti'ek. Tiştê ku nesîbê te bane yanî li ku tu li ku dê ba wê giha bane te. Û ku ne nesîbê te bê wema exta'eke lem yekun liyusîbek. Xelas hatiye nivîsandin, hatiye qedirandin li cem Xwedê Teala, ceffetil eqlam ceffetil eqlam. Fe îzen xelas hatiye bîmane no hatiye nivîsandin li cem Xwedê Teala hatiye nivîsandin. Çê nabê tu bêjê ku mûlo kiribane wê wilo çêbûbane, ku mûlo kiribane wilo çênedibû. Ev ev gotina hanê Pêxember aleyhî selatû weselam nehî kiriye. Rufi'at el-eqlamu we ceffet es-suhuf. Xelas Xwedê Teala nivîsandiye, qelem hatiye nivîsandin. Pêxember dibêje aleyhî selat weselam dibê 70,000 kes hene ji ummeta min dikevine cinnetê de bê hisab wela ezab. Dibê kî ne humul-lezîne la yesterqûn. Yanî naçin cem vayê sihra û şewezê û cem vaya kehana û cem vayê ku dibê wela li mirêkê dimeyzênin û wela li li di kitêba dimeyzênin li tişta derdixin ev hemû ev ji emelê şeytan e û ji emelê îblîs e û ji emelê cinna ye. Fe dibê ew kesê ku naçine cem wan e yanî bîmana îtîmada wan e ser Xwedê Teala ye. Fe wela yetetayyerûn, et-tiyara ji teşaumê hatiye. Yanî bi mane eno ye's bi war çênabê, teşaum û tiyara bi war çênabê daîmen. Ew hêviya we emela we bi Xwedê ye. Wela yektewûne we ala rabbihim yetewekkelûn. Ew tewekkula we kamil ser Xwedê Teala ye. Seyidna Elî kerremallahu weceh dibêje, Elî ibn Ebî Talib dibêje, dibê El feqîhu heqqul feqîh. Dibê ê feqîh yanî ê zana, ê fehman kî ye? Dibêje ew e men lem yuqannitin nase min rahmetillah. Ew ê ku xelkê bêhêvî nake ji Xwedê Teala. Hinek carna di bin konê eza de dişexilin, ew hinek xotaba hene ser menabira, ew hinek derdikevin ser wesailê va tewasul îctîmaî û cehnema û filan kes wê bikevin cehnemê de û xelkê bêhêvî dikin ji rehma Xwedê Teala. Et-tergîb tiştek heye di îslamê de qey te nebihîstiye navê et-tergîb qeble et-terhîb. Pêxember aleyhî selatû weselam ev qaîde îstimal dikir, Et-tergîb qeble et-terhîb û Xwedê Teala jî tergîb îstimal kiriye beriya beriya terhîb. İnnellezîne âmenû ve amilû's-sâlihâti lehum cennâtun tecrî min tehtiha'l-enhâru xâlidîne fîhâ ebeda. Piştre dibê İnnellezîne keferû Fe terxîb beriya terhîb e. Ji bo çi em rasen tên em berê xelkê didin cehnemê. Em berê xelkê fe daîmen însanê misilman yanî însanê feqîh bê yanî ê zane bê xelkê nahêlê ku ye's li cem xelkê çi bibê ji rehma Xwedê Teala. Heta hedîsek heye yanî gelek ulema yanî dibêjin dibêj xelkêr em nabêjin ji bo xatirê xelk yanî îttîkaliyetê nekin û xwe ji emel û îbadetê qut nekin. Ew hedîs gotiye, Men qale yewmen wahiden xalisan min qelbihi la ilahe illallah dexelel cenneh. Taban Îmamê Hesenê Besrî dibêje, dibê pirs jê kirine gotinê de gotiye ev hedîse hanê heye, gotiye a heye. Welakin divê La îlahe îllallah bi şirûtê wê werê kirin. Bi erkanê wê, bi şirûtê wê û bi mercê wê û bi erkanê wê ne werê kirin heta ku Xwedê Teala însan bixê cinnetê de. Ne mana wê ino wella Rojekê gotiye La îlahe îllallah xelas mana tu wê bikevê cinnetê de û emel nekiriye û gorî şirût û erkanê La îlahe îllallah nekirina. Me'nek ji me'aniyê La îlahe îllallah ino tu dibêjê La me'bûde biheq sîwallah azze we cel. Kes ne musteheqê îbadetê ye weke Xwedê Teala. Illa Xwedê Teala. Illa Xwedê Teala. Kes îbadet çênabê kes ji kesî re bike. Illa Însan ji Rebbil Alemîn re, ji Xwedê Teala re tenê bike. Fe gotiye, La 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 yuqannitu n-nase min rahmetillah we lem yerfud lehum fi maasi maasi-llah azze we cel we lem yuemminhum min we lem yurakhis lehum fi maasi-llah we lem yuemminhum min azabillah. Bi nefsil weqt wa bêhêvî jî nake welakin Ruxseta û dîn jî sivik nake û temyî'ê nake dîn de. Yanî ino wella heme kî bê yanî emelê baş kir wê bikeve cinnetê de. Yanî dibê esil dilê min e, ne esil rojî ye û ne esil mêj e û ne esil îbadet e. Yanî dilê min paqij e kafî ye. Ev na ne ne gotina însanekî biaqil e yanî. Ma ew çi dilê paqij e ku zikrê Xwedê Teala tê de nebê. Xwedê Teala dibêje, Ela bi zikrillahî tetmainnul qulûb. Ellezîne amenû ve tetmainnu qulûbuhum bi zikrillah. Ela bi zikrillahî tetmainnul qulûb. Ka ku dera dilê te paqij e? Wellahî dilê te jehr e û dilê te reş e û dilê te gemmar e. Ew dilê ku zikrê Xwedê Teala tê de nebê. Çi qat xwe mîsalî bikê û çi qat xwe xweşik bikê û tu xwe yanî di mujteme de tu weke dibê lem'a te hebê. Berîqê te hebê welakin zanibe însanê ku îbadeta Xwedê li cemê nebê û zikrê Xwedê pê re nebê û û û hijêkirina Xwedê dilê wî de nebê zanibe ew însan hindirwê wî jî ne paqij e. Ji ber çi Xwedê gotiye, Yewme la yenfe'u malun wela benûne illa men atallahe biqelbin selîm. Erê ew dilê paqij, ew dilê selîm welakin Ew çi dil e ku zikrê Xwedê tê de nebe û îbadet û taetê ji Xwedê re neke. Fe Seyidna Elî dibêje, Welem yuraxis lehum fî measî. Yanî. Ji we re gelekî sivik nekir. Hema kî bêje çê dibê, e çê dibê, çê dibê, çê dibê. Hemû tişt çê nabê dîn de. Dîn if'el we la tef'el. Dîn nehî û fi'l e. Fe fe çê nabê çi çi hebê tu fetwê bidê tu bê wela ev tişt çê dibê. Welem yuemminhum min ezabillah. Û û ew ne yanî eman nedawa ji ezabê Xwedê Teala. Ji ber ku însanê mu'min yanî heta lehza talî ne emnênê ino wê ser çi halî wê bimrê. Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje di hedîsê de gotiye, Inne r-recule leyamelu bi'ameli ehlil cenne hetta la yebqa beynehu ve beyneha şibrun ew fî rîwaye fî zîra'un feyesbiqu aleyhil kitab feyamelu bi'ameli ehlin nar thumme yulqa fin nar feyedxulun nar û bil'eks însan emelê ehlê ehlê cehnemê dike heta hindik dimêne ku bikeve yanî ino ber mirina wî ne te dît tobe kir û vegereha û Xwedê Teala bû ji ewê ew kir ji ehlê cinnetê. Ibn Mes'ûd dibêje dibê helak di tişta de heye di ucub de ye û el-qunût min rehmetillahî ezze we cel. Teyb suretê Ev bêhêviyê û ye'sê çi ne? Di heyatê de carna însanin ye's ji bar çêdibe ji rehma Xwedê Teala. Xwedê Teala gotiye hetta îze stey'ese rusulu we zennû ennehum qed kuzibû câ'ehum nesruna fenucciye men neşâ we lâ yuraddu be'suna anil qewmil mucrimîn. Dibe ew pêxemberê me hetta istey'ese rusul we zennû ennehum qed kuzîbû yanî ye's bi enbiyayê Xwedê re çêdibe ji xelkê ino dibêjin nema weke Seyîdna Nûh aleyhîsselam wextê got gote Xwedê Teala go go nema îmanê bi min tênin. Rabbî la tezer alel ardî minel kafirîne deyyara Rabbî inneke in tezerhum la yelîdu illa faciran keffara Ew ew ayeta Quranê Xwedê Teala di Quranê de gotiye. Fe em ye's pêr çêbû ji xelkê got nema xelk divegerihin nema baweriyê bi min tênin. Ya di duwa ji suretê ye's ji rehma Xwedê Teala inu Xwedê gotiye innehu la ye'esu min rewhillah illa el-qewmul kafirun. Fe ye's bar çênabe illa ew kesê yanî ji rehma Xwedê Teala xwe bê bêhêvî dikin ew illa ew kesê kafir. Ye's hinekar çêdibe ji efwa Xwedê Teala û mexfîra Xwedê Teala yanî weke meselen însan guneha dike wek me gotî dibêje gunhê min efû nabin. Xwedê Teala gotiye, Qul ya ibadiyellezîne esrefû ala enfusihim la teqnatû min rahmetillah innallaha yexfiruzzunûbe cemî'a. Fe însan hinek hene xwe bêhêvî dikin ji rehme û mexfîreta Xwedê Teala subhanehu we teala. Adî ji suretê ye ez ino bêje nema xelas halê min nema dixeyirê û ez mame wilo ev jî suretek ji suretê ye'sê ye wel'iyazû billah. Emma esbabê ye'sê çi ne? Esbabê ye'sê ya pêşî el-cehl bi rehmetillah ezze we cel. Ji ber ku nizanê çiqasî rehma Xwedê mezin e. Tu nizanê wê weke dibê tewqin necat ji ku dê vê wê ji te re werê. Tu nizanê Xwedê Teala Wê çi derî ji te re vekê? Xwedê Teala dibêje, Ve rehmetî wesi'et kulle şey. Rehma min ji hemû tiştî meztir e. Rabbena wesi'te kulle şey'in rehme. Însanê mu'min bê, zanê rehma Xwedê Teala li hemû cihî ye û li hemû deverî ye û hemû wextî ye. Fe zanê ku rehma Xwedê Teala wê nêzîk e, ew xwe bê xwe bêhêvî nake. A di du e, Dûrketina ji Xwedê Teala, îltîzam wextê ku nebê, li mêj nîne, fe yanî ti emela wî jî bi Xwedê re nîne we bittalî ye's pêr çêdibe yanî ji mewqifekî piçûçik îhtîmal e yanî bikeve xeletîk mezin de. A dî jî ino el-cuhl, el-cehl bî sunenillah ezze we cel. Ev dunya ha ava bûye ji roja ku ava bûye yanî hal însan dibêje dewamul hal minel muhal yanî ino halê te wek xwe bimênê ev na ti carî namênê tu di xweşiyê de bê îhtîmal e tu bikevê nexweşiyê de tu di ferehiyê de bê îhtîmal e tu bikevê tengayiyê de tu di têrbûnê de bê îhtîmal e tu bikevê feqîriyê de we bil'eks. Ti feqîr bê xwe belkî Xwedê Teala wê tu wed'ê te bixeyrêne te bike însanekî têr. Ti tengayiyê de bê Xwedê Teala te bike ferehiyê de. Fe ev ev sunenê heyatê ne, sunenê kewnê ne, sunenê ku Xwedê Teala ev kewnehe ser rakiriye, Xwedê gotiye, Fe inne ma'al usrî yusra, inne ma'al usrî yusra. Xwedê Teala dibêje, Seyec'alullahu ba'de usrin yusra. Fe we Xwedê gotiye, Welenebluwennekum bişey'in minel xewf wel cû' we neqsin minel emwal wel enfus wel themerat we beşşirîs sabirîn ellezîne îza asabethum musîbe qalû inna lillah we inna îleyhî racî'ûn. Yanî xwe îstislam nakin ille ji emrê Xwedê Teala re. Welakin heyat divê îstimrar bibê. Yanî însanek meselen însankî gelkî ezîz li berê bimrê te dît wê kevê halet huzn de, kete halet lye's de, Xwe în'îzal kir ji însana, bû însanekî întiwaî. Na, emrê Xwedê hat, divê merov xwe ji emrê Xwedê re îstislam bike, welakin heyat divê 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 îstimrar bike, heyat divê berdewam bibe. Talîkê ji îlaca ye'sê çi ye? Ew însanê ku xwe dikine ye'sê de ew xwe bêhêvî dikin ji Xwedê Teala. Ya ewil zêdebûna îmanê ye. Însan wextê îmanayî zanibê îmanayî kêm e, îmanayî zeîf e, gerek îmana xwe bi Xwedê qewîn bike. Xwedê Teala dibêje, Ve men yetewekkel alallâhi fehuwe hasbuhu. Kesê ku tewekiliya wî ser Xwedê bê, xelas ke Xwedê eleysallahu bikafin ebdeh. Ma Xwedê ne bes e? Yanî qey ji Xwedê meztir, Îza kane Allahu me'ek femen diddak we îza kane Allahu diddeke femen me'ek Yanî wextê ku Xwedê bi te re bê, kî dijminê te bê, kî li miqabilî te, ne xema te ye. A dî a didu e, zanna te bi Xwedê baş bê. Ehsini zanne billah azze we cel. Xwedê Teala di hedîsa qudsî de gotiye, Ena zinda ena inda zannî ebdî bî in zanne bî ezzannel hesen. Fe daîmen zanna te bi Xwedê baş bibe ji bo xatirê tu negihê halet el-ye's. A sesiya divê bahweriya te bi îmana te bi qeda û qederê were. Ino ji ber ku erkanê îmanê şeş in yek ji wan e El-îman bil-qeda wel-qeder xeyrîhî we şerrîhî minallah azze we cel. Ino tiştê xêr bê û şer bê û çi bê ji Xwedê Teala ye. Yanî beriya fetrekî însanek kurê wî ne hate kuştin. Bi hadisek beş hate kuştin. Berî du rojan min dît min got maşallah madê te xweş e yanî musîbeta wî ne ji zûde bû. Taban min xwest ez dilê wî xweş bikim. Ji bo daîmen însanê misilman divê wilo ke divê tefaulê çêbike û divê wilo însanê emelê ji ê miqabilî xwe re çêbike. Gote min got yanî ev emrê Xwedê Teala ye. Û min xwe îstislam kir ji emrê Xwedê Teala re. Ji ber wilo elhemdulillah. Got lehza ewil got got wextê xeber ji min re hat got min got inna lillah we inna ileyhi racîûn. Emanetek bû Xwedê Teala bir. Xwedê Teala ew ew ni'met dabû me û ew ni'met ji me stand. Kurek bû got diya wî kira qerbalix kir got min got na xwe şaş neke. Got heta fe ji ber wilo dibê innema sebru inde sedmetil ûle. Ew wextê ku ewweliya musîbet tê hingî butûle di wir de ye. Ne wela li xwe da û porê xwe kişand û cilê xwe qetandin û xwe şaş kir piştre piştî weke dibê çend rojek derbas bû ew piştî heftîkê mehekê noka dibê elhemdulillah emrê Xwedê Teala ye. Lehza ewil divê însan hey ji xwe hebe. Divê ewilî tu xwe şaş nekê. Butûle di wir de ye. Ne wela piştî heyvkê musîbeta te sivik û noka noka Xwedê hate bîra te. Fedaîmen divê zanna însan û îmana wî bi qeda û qedera Xwedê Teala were. Xwedê Teala dibêje ma asaba min musîbetin fil ardî wela fî enfusikum illa fî kitabin min qeblî en nebra'eha inne zalike alallahî yesîr likey la te'sew ala ma fatekum wela tefrehû bîma atakum wallahu la yuhibbu kulle muxtalin fexûr. Muxtar ew ê kesê xwe dibînê û ketiye çavê xwe de û nefsa xwe mezin dike û tekebborê di erdê de dike ew ne bere zanibin. Ya dî jî ji îlaca ye'sê û bêhêviyê dua û limêj û zikrê Xwedê Teala. Fe Xwedê Teala gotiye, Ve qale rabbukum ud'ûnî estecib lekum. Tu ketî tengayîkê de, tu ketî zehmetîkê de. Ev însanê ku niha me behsa wî kir, ew pêxember gotiye aleyhîsselatu wesselam, Çi însanê musîbetek were serê wî na, lehza ewil. Musîbet çêbû got Allahümme Allahümme ecirnî fî musîbetî wexlufnî xeyran minha illa atahu Allahu xeyran minhu. Ew ew tiştê ku feqidand, ew tiştê ku çû illa Xwedê Teala wê tişkî baştir bidiyê de. Emma însanê baweriyayî bi Xwedê newê na xelas û heyat sekinî û nema yanî ti tama heyatê nema piştî filan kes re çi manê? Ew însan em hemû kullu nefsin zaiqetul mewt. Fe ji bo çi tê ye'sê çêbikê û ji bo çi tê heyatê li ber çavê xwe reş bikê? Fe Xwedê Teala dibêje, Ela bi zikrillah tatmainnul qulub. Wextê dilê te yanî zikrê Xwedê tê de hebê fe Xwedê Teala dilê te wê rehet bike. Û Xwedê Teala dibêje, Westeînû bis-sebrî wes-selah innallahe me'as-sabirîn. Îstîanê bi limêjê û bi sebrê bikin. Ji ber ku ku çiqa tiştek hatibane serê Pêxember aleyhî selat weselam dibê kane îza hezemehu emr kane yequlu li Bîlal erihna biha ya Bîlal me bi mêjê me mirtah bike. Kane yefze'u ila selat. Wextê ku tiştek musîbetek çiqas tade lê hat, çiqa kete mewaqifê teng de, daîmen wextê ku diket wa mewqifa de diçû li mêj dikir. Ême bileks in. Wextê ku musîbetek tê bi serê wa de dibê em nema li mêj dikin. Wê fetrê sax xelas Xwedê ji bîr dikin. Yanî weke'ennu haşa yanî berberiyê haşa bi Xwedê re dikin, ew şer bi Xwedê re dikin. Daîmen yanî di îlaca di yesê de eno daîmen ev kewn avaye ser el-exz bil-esbab divê te bi sebeba bibê esbab esbabê heyatê çi ne Xwedê wek gotiye femşû fî menakibîha we kulû min rizqîhî wellezîne cahedû fîna lenehdiyennehum subulena fe daîmen tu bi esbaba bibê û tu tewekkulê ser Xwedê bikê û te umûra bi hêviya Xwedê Teala bibê we sellemtu emrî lillah azze we cel te emrê xwe biselmênê Xwedê Teala ji ber ku hêvî û rica hemû bi Xwedê ye. Xwedê Teala me bêhêvî nekê ji rehma xwe û ji kerema xwe û ji mexfîra xwe û û gelekî ême şevê dî em rabûn Leyletilqedr mîsalen yanî di lehza ku em di êvara Leyletilqedrê de me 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 husn zan billah azze we cel me digot me digot îşev xelas ku Xwedê Teala wê gunhê me efû bike înşeallah. Fe wextê ku hêviya te wilo bi Xwedê re bê ena inda zannî ebdî bî in zanne bîye ezzannel hesen. Fe Xwedê Teala me bê hêvî û bê reca ji xwe neke û me şaş neke û me bêne ser riya xwe, ser riya kitêba xwe, ser riya Pêxemberê xwe eleyhî selatu weselam. Ye'sê û qunûtê ti carî neke dilê me de. Daîmen husn zan bide me bi xwe. Daîmen behwerî û îmanê bi qeda û qedera xwe bide me. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed en-nebiyil ummî ve ala alîhi ve sahbihi ve sellem. Welhamdulillahî Rabbil Alemîn. Wesselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuh.